ji welatên Afrika heta welatên Ewropa ji her aliyê cîhanê salane bi milyonan geştyar serdana Muzexaneya dîrokê Ayasofya ya li Stenbolê ku sed sala şeşan de ji hêla Bizansiyan ve hatibû avakirin dikirin. Lêbelê êdî ev muzexane bi biryara Şûreya Dewletê ya Tirkiyeyê dibe mizgeft. Li gorî amarên fermî îsal 3 milyon û 727 hezar û 361 kes serdana Ayasofyayê ku dema muzexane bûn kirine ku ew hejmara herî zêde ye li gorî demên borî. Li serê her geştyarek bo têketina muzexaneyê 100 lîreyê Tirkiye dihate standin. Lêbelê tê amaje kirin piştî biryarê ku ew berhema dîrokê wê bibe mizgeft, êdî weke berê geştyar wê neyê, ew jî ji bo aboriyê rûdaneke neyînî tê destnîşan kirin. İster İslam dini olsun, ister Ji bo bawermendên Îslamê û bo kesên Mesîhî Ayasofya semboleke girîng û kevnar e. Li gorî bawermendên her du aliyên cuda Ayasofya bihata parastin û li gorî hesasiyeta her du aliyan biryareke bidana hem ji bo aştiya cîhanê hem ji bo aboriya vî bajarî çêtir dibû. tarihi ifade ediyor. Tarihi vurguluyor adım adım bugüne kadar. Berî biryara mizgeftayînê, Ayasofya wek muzexaneya herî mezin li Tirkiye jî dihate destnîşan kirin, destpêkê weke dêr hatibû ava kirin, loma ji bo Mesîhiyan jî mabedeke girîng dihate dîtin. Salane bi sed hezaran Xristiyan serdana vê derê dikirin. Ez hesasiyeta xelkê Tirk a li ser Ayasofyayê fêm dikim. Li Ayasofya ji bo kesên xwedî kultur û baweriyên cuda jî mabedeke girîng e. Ez ji Almanyayê hatim da ku ev muzexaneya qedîma resen bibînim. Lê piştî guhertinên statûya Ayasofyayê eleqeya zêdeya geştyaran wê kêmtir bibe. Ji bo amadekariya mizgeftê ji niha ve xebat hatin destpêkirin. Tê plankirin 24 tîrmehê piştî bidawîbûna xebatan yekem nimêj li Ayasofyayê wê werin kirin û ji bo ziyaretan ti pere wê neyên standin. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.